Êvara we baş gelê temaşevanên hêja ji Pêkan TV ji we gişkara bi baran silav û hurmet. Em bi bernameyeke nû dîsa mêvanê we ne. Di dirêjiya saet û nîvekê de hêvîdar im em bi hev re demeke xweş derbas bikin. Di vê bernameyê de em ê portrekê bînin ser ekranên we. Jiyanekê, çîrokekê, dostekî, hevalekî û hemşêrêkî me, însanekî ji nav me û hemî rastiya ku bi jiyana wê ve girêdayî em ê li ser vê ekranê îro bi hev re temaşe bikin. Mamoste Ûsiv Sofîzade hemşêrêkî me ye, kurdekî ji cihan bêlê Canbeg ye ji gundê Kelhesen e. Ji 40 salî ye zêdetir e jiyana xwe li dervayî Ewropa didomîne. Em ê bi kek Ûsiv re li ser rastiya jiyana li dûrî welat rawestin. Ku meriv ji welatê xwe dûr be, meriv ji gund û warê xwe dûr keve, jiyaneke li welatekî din, bi zimanekî din, bi kultureka din, bi edetên din çawa ye, çawa tê jiyîn, barê ku ew jiyana bi xwe re tîne, birîn û êşê ku ew jiyana bi xwe re tîne, bedelê ku ew jiyana dide ber me çi ne ne çi ne, em ê bi kek Ûsiv re minaqeşe bikin. Mamoste Ûsiv Sofîzade tu bi xêr hatî bernama Pêkan TV ya vê êvarê. Spas dikim nav xêrê de. Ji berî her tiştekî ji Pêkan TV re spas dikim û ji we re we derfetekî awa ji me re amade kir û em hêvîdar in em ê şevekî sohbetekî baş bi hev re derbas bikin. Belê. Kek û Sivemê îro ez zan kurmanciya te pir baş e û bi sala jî te karê weşangerî û kitêb û dergî û filan bêvanê kirî. Em ê îro hinekî kurmanciya xwe daxin sewiya kurmanciya me a herêma Anatoliya Navîn ku dost û ehbab û hemşêriyê me yê gundiyê me yê ku ana li wa deran niha vê gavê li me me temaşe dikin ew ji me fêm dikin. Dubare tu bi xêr hatî, tu çawa yî, halê te çi ye? Nav xêrê de spas dikim carekê din yanê jiyan berdewam e işte em hatine jiyanê xwe li van dervayî welat. Em îro çêkin kek û li ser me me navê bernameyê jî jiyana li dûrî welat daniye. Ev ji 40 salî ye zêdetir tu li Ewropayî lê berî wê jî tu ji gundê xwe derketî tu hîn biçûk bûyî. Em behsa hestê te, hîsê te yê wê çaxê wexta tu zarok bûyî, tu hîn biçûk bûyî, ji bo xwendinê te berê xwe da Konyayê û çûyî. Tiştekî çawa bû ku meriv gundê xwe li paş xwe bêle, dayika xwe, bavê xwe, hevalê xwe, nasê xwe, heta heta zimanê xwe û wer bajarekî. Ji gund hatina bajêr bi serê xwe tiştek mezin e. Û zimanekî din wir heye, ortamek din heye, li wê daye îklimeka din heye. Tê bîra te tiştekî çawa bû yanî te çawa ew guherîn, te çawa jiyan kir, çawa bi te çawa hat? Kek Qadir yanê tabî kî meriv wextê gede ve zarokatiya xwe bîr nake. Yanê em berî ki dest mektebê îlkoqulê bikin Em bi hevalê xwe, dostê xwe, em bêjin gundê xwe her malekê de bi cîran û xweş bû. Yani em bêjin her malek mala me bû. Lê me wextê dest bi mektebê kir, yani em şa dibûn işte mezinê me ji me re digotin nê îro herin qeydê we bikin nizanim çi. Em qet nedifikirîn ku yani ku zimanekî din e. Rojê em nû çûn Em melimê xwe ditirsiyan vo çi? Me heta wê çayê Tirkî jî nebîtin. Yani em bêjin normal zarokek gelekî dest bi mektebê bike dibê melimê xwe fêm bike. Lê me me fêm nedikir yani çi dibêje em ditirsiyan jî. Û ew jiyan yani me Tabii fêm jî em zarok in lê berê li mekteba li gundan em bêjin sinifek hebû di wê sinifê de jî yek, du, du, sê, çar, pênc yani hemû bi hev re bûn. İlkokul pênc sal bûn. İlkokul yanê digotin yani bi tirkî digotin sesli çalışma sessiz çalışma. Yani sibê em bêjin ew ê sê çar pênc in tabî wana yedê tirkî mirkî jî hinekî fêr bûne yani dizanine tirkî jî dizanine çünkü mekteb xwendine lê em nizanin. Yani ew di serê me de ma mesela carekê hevalek yani bi me re ev jî tê em zarok in keçikek rakir ser têxt keçikê re dibê rûne keçik rûnane nizane. Û lê yani di wê derê de Zulmek e esas. Dilê me êdî em wê çayê bi zarok bûn, biçûk bûn lê me me fêm nedikir. Lê paşê em mêdin bûn sinifê çara pênca me êdî fêm kir me digot vana ne ji me ne. Yani çünkî zimanê xwe tiştekî din e, şekil tiştekî din e. Yani di wê derê de dest pê kir jiyanê me êdî ê em bêjin çi dibêjin tiştekî di me de rastiyek yan problemek yan tiştekî me yî heye em ne wek van in, em ne serbest in yanî di îlkokulê de dest pê kir em bêjin. Û paşê jî wek te got em çûn bajêr ji xwe bajar jî tiştekî din e. Yanî me pênc sala li gund îlkokul xwend em çûn ortaokulê yanî me re di vir de pesnê xwe nedim yanî güya li îlkokulê jî em zarokekî gedeyekî em bêjin çalışkan bû, jîr bû. Sala serê ez çûm li Konyê Qerma ortaokulê dest mektebê kir, tiştekî fêm nakim. Yani em bêjin Tirkiyê me Nê werin ser ew kê mamoste çûyina te ya ji yani derketina te ya ji gund ez zêdetir bi wa hîsê wê demîra yani bi çavê zarokekî lê lê meze dikin ku gedeyekî sale çûk da 12 salî yani 11 salî de du salî de çar salî ji gund mecbûr bime ji gundê xwe derkeve. Di vê naberê de ez dixwazim anonsekê bikim weşana me vê gavê li ser Facebookê pirsgirêke ye problemekê ye nayê weşandin. Lê li ser YouTubeê weşana me berdewam e. Ji temaşevanên xwe em rica dikin bila heta ku girêdana me a li ser Facebookê çêbû li YouTubeê li me temaşe kin. Heval niha li ser li ser YouTubeê weşana me heye. Lê hevalê me li ser dişixulin ku di Facebookê de jî weşanê bi rêva bibin. Belê ke ku te ji gund derketî te berê xwe da tu çûyî Konyayê. Em çûn Konya li wê derê pismamê bavê min yanî apê min em bêjin malê wî dimam û wek min got yanî li gund li mektebê gund jî muelîm digotin tu yanî ji me re digotin tu zekî ye jîr e nizanim çi ye û em çûn ortaokulê li Konya fêm jî nakin. Hinek tişta me fêm jî nekir. Yanî ew dibêjin birincî dönem, birincî dönem hemû notê me zayîf bûn. Û piştî wê hinekî me birda wê da çawa? Ji ber zimên zayîf bûn. Ji ber zimên zayîf bûn fêm nakin yanî. Em zimanê wan fam nakin. Yanî mesela ya em bêjin el îşî digotin derseke awa hebû Ya mêrik ji me re malzeme dibêje me ne em nizanin çi ye. Malzeme li wir dinivîsandine ser têxt dibêje vana heftê dîn bi xwe re bînin. Ê em nizanin çi ye. Yani vana me ne bîstine. Çi hat yani tu ji gund derketî gund pênce mala sed mala sed pênce mala her kes her kesê nas dike lê tu ji nişka ve ketî bajarekî mezin bi hezara însan bi hezara mal cadde bazar meydan bîna û qurum û çi ew guhertina bi te tiştekî çi bû? Yani wextê meriv zarok êdî em bêjin dew du salî ne Yani alîkî jî em şa dibin, em dibêjin em diçin bajêr. Yani ew jî heye. Feqet tu çî bajêr her tiştek tiştek yani nû dibînî, fêm nakî. Lê piştî demekê yani tu xwe êdî êdî bi bajêr dide yani mala apê xwe jî dimînin. Yani îcar meriv wextê cara sêrê de yani em bêjin mal derkeve. Tu bixwazî nexwazî tu bîra diya xwe dikî, bavê xwe dikî, nizanim çi lê em ba apê xwe bûn. Heft dawiyê heftê de yanî hefte sonu digotin carna em bi otobusê diçûn em bêjin yanî em vana zêde dirêj nekin ez dixwazim li wê derê werim îcar lîsê li wir çi bû yanî nizam we girîn pirsê we te hebin. Berdewam ke yanî ez zêdetir bi ew ke eleqedar im. Tu Li gundî û zimanê te kurdî ye. Tu tê bajêr zimanekî din vir heye, kultureke din heye. Yani bajar ciyê mezin in, li wir medeniyetek din, kultureke din heye, dayîn û standineke din heye. Adaptasyona wê demê yani ji gund werî û di bajêr de jiyanekê bi dest pê bikî ji bo zarokekî çûk adaptasyona wê demê zehmetiyekî çi ne? Ya min zehmetî got yanê belkî me xwe neda famkirin. Yanê li îlkokulê ew muelîmê me digotin tu zarokekî jîr e, zekî ye yanê çi dibêjin tu dikarî her tiştî bixwîne û ez çûm wê derê yanê wekî tu di di bunalimê kevî yani tu Belê her tiştekî tu fêm nakî yanî tiştekî dibêjî li wir dinivsîne dibêjê vana bîne tu nizanî vana çi ne. Yani û îca ez diçim apê xwe re dibêjim ew jî eger bizane problem tune nezanî ew ji xwe eciz dike hêrs tê tu çima nizanî ew ez ku bizanim. Yani em bêjin tu hat wekî Tu hatiye welat mesela wextê zarokatiyê hîn zehmet e. Yani wextê merim mezin be mesela em birin piştî wê em hatin dervayî welat yani ewqas zehmet nebû. Lê wextê tu zarok bû tu çû wê derê her tiştik dervayî te ye. Yani tu wek her gezegenek din yani wê şeklê bû. Feqet tu hêdî hêdî fêr dibe yanê em bêjin îcar wextê tu mezin îcar çû lîsê îcar ew tiştê din dest pê dikî. Bêjî ew ez ne ji van im. Îcar wê derê jî Kurdê din jî hene Kurdê derva gundê din hatine me bi wê derê bi xwe bi xwe ev didît. Yani em ê werin wê derê ji belkî pirsê te hebin. Îcar mesela lîsê jî êdî Me wek kurdakî xwe pê pesinandin yanî em pê çi dibêjin xwe serbilindî. Berî orta ortaokulê bûn jî wek psîkolojîk yanî wek me xwe biçûk didît. Çima? Yanî li sinifê yekî din hebû em bêjin hukimdar Kurdekî Yunaqê bû Ê me bi wî re bi hev re sohbet dikir, ê din ji xwe me re pir zêde jî xwe nêzîkî me jî nedikirin yanî rastî jî xwe nêzîk nedikirin yanî çunkî tiştê me jî hinekî cuda ne telafûzê me ne wek wan e wextê tu yanî em tirkî deng kin jî yanî pê dihese ki tu ne ji wan e yanî em jî zanin ev ne ji me ne lê piştî wê êdî êdî em bêjin tu mezin bû yanî 15 salî 16 dew şeş salî bû êdî tu jî dizanî tu dibêje ha em ne ji van in vana jî ne ji me ne. Beşa ev faktor e ku êdin rê li ber vedikin ku tu xwe wek Kurd nas bikî çi bûn? Yani ew tiştê ku berî te dayî xwe naskirinê. Yani belkî tu bêje pir zû ye yani roja sêrî de em çûn mektebê Em elmê xwe tirsiyan. Di tir ez bi xwe yanê he din ez nizanim. Di du piştî wê em hindekî din me êdin tirkî fêr kir ew zarokek nû hatin gedek nû dihatin derdixist têxt ê tirkî fêm nake lê dixist. Û ji wir de yanê ew wek di hundirê me de wek agirekî çêbû. Yanê çima ewa dike? Yani ew zarok fêm nake dibêje otur Zarok nizane çi dibêjî. Yani di wir de tabî em bêjin wek bi zanistî çê nebû ama di dilê me de. Lê kurdayetî êdî 16 17 salî kem bûn li lîsê me êdî xwend jî. Îca em bêjin li berî me jî em bêjin mezinê me li wê derê ê wana ê yanî pir rindik êdin bi meselê netewî re millî re em bêjin li Kurdistanê jî hêk hatîn hevdin hindik bin jî hevdin nas dikirin têkilî hebûn ji xwe wextê yanî em heta wê derê wan em bêjin 16 17 salî bûn me li Qonyê belkî salekê berî me Cihanbeyliler Yardımlaşma Kültür Derneği. Vekiribûn. Yanê navê wê jî yanê tuzikê wê jî her kes dikare bibe üye dibê antî sömürgecî be. Yanê berî her bo wê jî mesela em wek Kurd yanê endamê wê ji xwe Kurd bûn hemû Kurd bûn yani. Û paşê ez bi xwe jî Konye nüfusa Kurda jî zêde bû ji ber ku pir qezayê Koniyê Kurd in û ji wa qezana ji wa gundana jî pir însana bar kiriye dema xwe de bar kirine li Koniyê bi cî bûne wexta te dixwand di navbera Kurdê Cihanbêlê ê Qûlê ê Yunaxê ê Axşehîrê ê Qadxane wa dera li ewkê li Konyayê Danûstandineke çi nebû yani ew Kurdê wê derê bi hev re girêdayî bûn. Pir girêdayî bûn. Çima zanî yani wekî dibêjin çi yan Tirkî dibe em bê azınlık psikolojisi yani Kurdekî em bêjin wê çaxê me qul û mil jî yani Kurdê û me re em bêjin Gordoğlu be yan Celebê be yan Yunaqê be ji xwe li wê derê me yani va tiştana tabî lîsê çêbûn me hevdi didît û pir girêdayî hev bûn. Hemû jî yanî hevdin nas dikirin û wê demê du lîse hebûn yanî ew mezin Gazî Lîsesi û yek jî ew lîsa ke ez diçûm Karatay Lîsesi digotin. Kurd bi teybatî li Gazî Lîsesiyê bûn wê derê destê ji xwe şoreş yanî dewrimciya da bû. Karatay jî piştî wê hem wê derê me xwe bi rêxistinî kir. Yani Kurd li wê derê jî mesela Kurdê Yunan yani Kurdê aliyê quliyê pir zêde tune bûn wê demê yani hebûn kêm bûn. Ekseriyet cihan bêyê Yunan. Kurdê quliyê zêdetir li Ankara bijî bûne rast in. Ankara nêzîktir e. Yani em bêjin wa gundê me wê derê gundê girêdayî quliyê pir kêm bûn yani hindik hebûn ama gundê girêdayî Cihanbêliyê Yunaqê vano ev bûn ji xwe ekseriyet ev bûn û piştî wê hinek jî li em bêjin zarokê memûr memûra wê derê bûn eslê xwe de Kurd bûn yani li Kurdistanî bûn em bêjin û ev jî hebûn. Jiyana ticarî a bêjêr de Kurdê aktîv bûn, Kurdê ku hatibû derê ya jî karkir bûn, çi kar dikirin Kurdê ku bar kirina Qonyê bi çi re meşgûl bûn? Ê Anadoluyê tu dibêjî. Ya ê Anadoluyê ji xwe wê demê ew ê hatîn wê derê ew ê hinekî yani ekonomiyê wan baş bû hatûn. Wê demê eger kesek were bajêr dibê yani ekonomiyê xwe hatinê xwe baş bek were yani ne mîna îro bû îro mesela ji bo kar diçin wê derê ama wê demê kêm bûn ji xwe mesela em bêjin malbatê Kurd hatibûn bar kiribûn wê derê lê mesela em bêjin wek me mekteb dixwand piranî wana mal me girtibûn yanî yurdan da diman yanî ne mîra îro bû her kesekî li wir Kurd li wir bi cî nebûn yanî malbatê Kurd hebûn lê ew jî malbatê dewlemend bûn êk berê hatîn yanî em bêjin wê demê yanî malbatekî normal bar nedikir bajêr yani hinekî divê dewlemend Piçekî ji xwe re sermaye mermaye peyda dikirin ew diçûn bajêr ji bo ku ticaretê pêş xin yani. Erê mesela wê wê derê wê demê em bêjin kamyonê wan hebûn mîsal man. Ev van tiştane ez sala 75a de bas dikim yani 80 nêzîkî 80 wan deman. Em bêjin hinek esnaf hebûn lastîk mas tişt miştê awa difir yani hebûn esnafê mezin jî hebûn. Lê yani ew ê bar kirin wek tu dibêjî ê ki bikaribin li wir dewarê xwe bikin hinekî sermayeyê xwe hebe bar kiribûn. Ne her kesekî bar kiribû yani. Baş ke Kusif li te li Konyê lîse xelas kir. Salê sala çanda bû teqrîben te lîse xelas kir? Yani me lîse jî zanî wê demê Ew digotin milliyetçî cephe nizanim çi hikûmat dihatin guhartinê. Em li mektebê davêtin wextê dihatin yanê bîle sebeb tu em bijin gerekçe merekçe ihtiyaç tune. Mesela em nêzîkî 10 kesa. Ji Karatay Lisesiyê Kurdê an ez xwe Kurd bûn ew ê yanê çepiltî dikirin ê Kurdayetî dikirin. Em avêtin û di tasdîqnameyê me de jî nivsandibû Konya ili içeris yani Konya iline bağlı em bêjin qaza jî tu nikarî bixwînî. Car muelimekî me yê Sîlwanê hebû. Ya me çû jê re pirs kir me ji me hez dikir gelek pir ji me hez dikir yani me hem diçû pê re kurmancî jî deng dikir. Got hûn dixwazin ez we bişînim derekê. Me got vê de em jî dixwazin e yani çünkü em lîse îkîne yani tu neçî tu him wê salê wenda dikî yani wê demê jî kanê em armancê me em ê üniversiteyê kevin bixwînin wê demê em nizanin tabii em dibê qey em ê têkevin yani mesela siyaset me em hîn jî çiqas siyasetê bikin tabii em her tiştekî fêm nakin. Wala muelim got hûn dixwazin ez we bişim Siweregê. Tamam em herin. Ji bo çi armanc çi ye? Ya em li mektebê avêtin lîse Karatay Lisesiyê em li mektebê avêtin. Yani ji ber ku hûn wekî siyasî element didîtin yani ew ka têkiliya we belkî ve birîn. Mektebê ve birîn. Tabii yani hem siyasî hem jî yani Kurdin em. Ji xwe ew ê ku wê derê çepikî dikirin 99% wan Kurd bûn. Yani hinekî belkî zarokê memûra hebûn de yani wê demê hinekî li derve hatine ew vilayetê Konyayê insanê wan ya dîn yani çi dibêjin wê zemanê Akıncılar hebû yek jî vanê MHP'li yani. Yani ê çep kêm bûn em bêjin derva ya zarokê memûra hatiye nizanim. Nüfusi Konya'ya Türk zêdetir İslami bûn yani MSP, Milli Görüş. Din jî hebû MHP jî hebû. Mümkün e. Başka ku Ya wê çavê kirû sistem keke Qadir na wana digotin MC hükümeti yani ew MHP û CHP û CHP nece AP Adalet Partisi yek jî çi bû ew Erbakan û MSP vana her siya bi hev re koalisyon dikirin îcar muelimê me solcî û ê şoreşger û nizam çi wana jî tavêtin li wir em jî tavêtin. Yani em jî avêtin. Yani îcar neheqî jî dikin. Mesela wextê avêtin me jî got em ê herin li Cihan Bêliyê bixwînin. Yani Cihan Bêliyê bixwazin çi bikin em ê Ama di wir da nifsandiye dibêje Konya ili içerisinde yani okuyamazlar. Kayıt yapamaz. Başka ku em ji meselê dibistanê û xwendinê piçekî dûr kevin ez dixwazim em fotografekî Kurdê Konyayê çekin yani. Kurdê ku li Konyayê diman me gava digo sermayedar hatin ji bo ku perê xwe bişuxlînin ji ber ku bajar bû ticaret jî li bajara çêdibe ji ber ku dayîstandin pir e nüfûs pir e îmalat heye endüstrî heye Kurdê ku wê demê li Konyayê bi cî bûbûn yani niha behsa asimilasyonê dikin asimilasyona kulturê asimilasyona ziman û wendabûnê û helandinê û filan bêvan wê çaxê Kurdê Anatoliya Navîn ku li bajêr bi cî bûbûn kultura xwe û zimanê xwe bi şiklekî dînamîk dijiyan yani diparastin zimanê xwe edetê xwe rawrûşkandinê xwe dawetê xwe şînşahiyê xwe. Rast e yani wê demê kekê na mesela hevalê me hene hincik me mezintir jî hene li Konyayê hatine dunyayê û ji min û te baştir bi kurmancî qise dikin deng dikin. Yani wê demê yani adeteke awa hebû zimanê li malê û zimanê derva li çarşiyê û nizam li yani resmî derva bi tirkî deng dikirin malê xwe da jî bi kurmancî deng dikirin. Yani ew bi taybetî niha mesela pismamê me hene li gund nedîtine. 60 salî ne, 70 salî ne, 70 salî ne ji min û te baştir kurmancî yani zimanê xwe kurmancî ye. Yani vê demê ew wekî çandekê, kulturekê di nav malbatek malek Kurdan da rûniştibû. Kesî dervayî kurmancî di malê xwe da tu zimanê din deng nedikirin. Nameyê xwe serbilind min a ferqa Konya Anqere ê ku diçûn Anqere diheliyan. Pir ji asîmile dibûn. Konyayê ez rasta Kurdê me yê xelka hatim. Xelkê jêrî yanî salên 50 de ji bar kirine wê derê ama kultur ziman pir dînamîk didan jiyandin li xwe xwedî derdiketin çûyîn hatina xwe yê gund nebirîbûn û di Konya de jî bi îsanê xwe re bi Kurdê yani hemşeriyê xwe re gundiyê xwe re çûyîn hatinê wan pir baş bû. Ew kê yanî ev heşteka pir enteresan e ku meriv ser raweste tu her bajarekî Dû bajêr de zimanê te ne zimanê te yani zimanê te neyê dengkirin. Kultura te tune, kultureke din heye, zimanekî din heye, çewreke din heye, sosyolojîkî din heye. Di nav van gişka de jî tu dikarî xwe biparêzî. Ya pêşketineke pir mezin esas. Ya wê demê kekê yanê ew em bêjin Kurd û Tirk jî xwe pir nêzîkî hev jî nedikirin, hev di baş nas nakin. Yanê mehle hebûn, mesela Kurd lê zêde ne, du du çar pênc ayê malbatê aîleyê Kurd hene, zarokên wan bi hev re dilîstin. Li derve bi kurmancî deng de, yani bi xwe didît. Em bêjin li Perxê ne, zarokên xwe wan ew ê Kurd yanê bi hev re wextê dilîstin bi kurmancî deng dikin. Yani wê demê yek jî ya mezinê me bawer min hinekî di me de jî tê yani ew mîras ziman yani tu nav ser wê disekinî yani mezinê me jê xwedî derdiketin tirkî wextê yekî tirkî deng dikir digot voçê yani tu nikarî tirkî deng ke belkî min carekê Parastin min got ez û pismamê xwe Ez û pismamê xwe em li Qonyê dixwînne ya got em hatin tatîlê mal em êvarî çûn ba pîrê xwe. Ew jî pismamê min jî xwe re we dev boşlix bû çi bû got iyi akşamlar. Ya pîrê xwe ra kir got here misîn bîne got here misîn bîne û devê xwe bişo. Got here misîn bîne devê xwe bişo. Got ez ê sibê jî te li Elî şikayet kim. Yani Elî jî layê wî em bêjin layê apî min bû. Got ez sibê ji te şikayet dikim. Got her misîn bîne devê xwe çû misîn anî devê xwe şuşt. Yani mesela wê pîrê me xwendin nivsandinê xwe jî tune bû. Yani Tek enteresan. Zimanê biyanî wek tiştekî gemar dibîne dibê zimanê xwe ji wî tiştî bişo. Yani tiştê enteresan kek Qadir niha mesela meseleyê netewî anê dibêje bixwîne û işte lêkolîn bike lê xwedî derdikeve. Ew pîrê me xwendin nivsandinê wê jî tune bû. Yani na araştırma hene duê di nav Kurda de asîmîlasyon herî zêde di nav însanê xwende akademisyen de zêdetir. Ew zêdetir ji Kurdî dûr ketine. Tirkî dem dikin. Ê nexwendî li gunda mayî û zêdetir bi sîstemê re eleqa wan tune yî, di nav wan de jî Kurdî pir bi quwet maye, hîn jî maye, yani ew Kurd mane. Ew jî rastiyeke me Kurd e. Em werin meseleyekê din niha dema tu hat Konyayê di heman di eynî zemanî de Kurdê Anatoliya Navîn berê xwe didan Ewropa jî. Yani wer xuya dike hena berê xwe dida bajara û hen jî derdiketin Ewropa. Belkî îhtîmalekî mezin e ê ku perê wan heye dihatin bajara dixwastin ticaretê bikin, ê ku neçar bûn jî gundê xwe terk dikirin, malê xwe terk dikirin, diçûn welatê Ewropa dûr, li wê derê di fabrîka de, di endustriyê de karê giran dikirin ji bo ku îdare xwe bikin. Wexta li wa sala yani dawiya 80 orta salên 70 de koçberiya ber bi Ewropa ve di çi derecî de bû ve çiqas Ewropa nas dikir di serê we de fotoğrafeke Ewropayê çawa hebû? Kek Kadir niha wê demê yani mezinê me em bêjin apê me û xalê me işte çi hene ew ji xwe dest pê kirine li salê şêşt pênca hefteyê de hatine Ewropayê. Yani ser kelesan ez bêjim di şêşt pêncî de hefteyê de dest pê kirine û mesela me jî wê demê digo em ê mektebê bixwînin yanê em hanê siyaset miyasetê jî dikin em ê bibin memûr yan tiştekî. Feqet mesela ew ê Ewropayê dihatin. Yanî em bêjin pismamê me ne, gundiyê me ne, lawxalê me ne. Ewana jî berê bavê wan çû, paşê zarokê xwe jî birin, kurikê xwe jî birin. Ê tu bixwazî nexwazî wana havînê salê dihatin işte erebekî nû em bêjin Danmark yan li Almanyê kirê kirine bi erebê tên wê derê. Me dilê me jî mesela diketê. Em jî genc in êdî. Yek jî mesela Tiştek dilê we dibijiyayî diketê çi bû? Tiştek ku yanê ew ji we re bi cazîbe dihat çi bû? Ya em nizanin em dibê qey hatine wê derê mehekê mîsal digere pera xerc dike tiştan tîne erebekî em bêjin marqa kiriye bin bin xwe li Xwe çê dike. Jiyanê van li wir herdema we. Yani em jî nizanî ki wana mesela ji bo mehekê yani bo ku dibê çi işte gösteriş tirkî dibê çi hatine wê derê û tu bixwazî nexwazî hinekî me jî yek jî hanê derketinê Ewropayê mezinê wan hatine yek jî hinekî di tesîr kir wê demê mesela genc xortên Kurdan pir zêde mekteb wextê nexwîne dibêje ez ê herim Ewropayê. Mesela yani berê mîna ku wek alternatîfekê çêbû. Uca mesela tu zanî 12 Eylül askerî cunta hat. Wana jî bi plansazî yani bi planî dixwastin Kurd derkevin derva. Mesela Yani hinekî pir hindik li me digeriyan nizanim çi pere mere dan çû pasaport dan pir hevalê me hewa û xelka hebû nizanim çi yani wana dixwest bira Kurd dewletê yani belkî eşkere tune yan plan ama meriv wê tiştî me didît yani bira Kurd derkevin derve û aynê jî bi ser ketin yani wan derne me gunda ew ê li gunda nemayî ji xwe çûn bajêr. Yani wê wê demê kekê bajêr jî însan kêm bûn yani ne ki zêde belkî li aliyê we zêde bû ama li aliyê Cihanbêliyê Yunaqê însan pir kêm bûn yani li bajêr. Na yani tabii li gund gund ferq dike mesela Qırşehirê zû dest pê kir çûn Anqere û Qırşehirê İstanbulê filan. Gundê biçûk bûn her jî kêm bû û her di êdin nüfûs têr nedikirin neçarî bû yani koç êdin bû bû mecburiyetekî. Êlwa gundê me jî yani mina pêşî ez gunda derketê em duyun ê ku pere dest wan de ne. Piştra ê ku derketin Ewropa neçar man yani êdî gunda îmkana dewar û geçimê nema. Her dê wan kêm bû şivanê xelkê dikirin neçar bûn û tedî zehmetî dikirin. Hinek pere bi dest dixistin berê xwe dan Ewropa paşê ji Tirkiye xwe dişandine bajêr bû bixwin nizam çi. Çê koçê bi şekilê dest pê kir. Ama yani koç li temamiya dünyayê realitek. Dera dünyayê heye. Tiştekî bêjim yani wek Kurdê Anadoluyê yani nav xwe de jî wek kapalı ekonomiyek hebû. Yani em belkî êdî kem êdî mezin bûne û êdî êdî xirab û hilşiya. Ama berê wek nav xwe de bûn. Yani pezê xwe difirotin hev nizanim çi yani nav wek kapalı ekonomî ji xwe wextê vebûn belav bûn asimilasyon hîn yani xurt bû zêde bû. Hani berê Kurd em bêjin li salê çilî de pêncî şêştî Kurdê Anadoluyê ew gundana bi hev re yani wek kapalı ekonomî derva heta zewacê de jî yani yan pir pir li gundekî din Kurdan dizewicin yani ne çû derva yekî Tirk re nedizewicin. Yani ew jî kêm bûn. Yani Kurd li wê derê hinek jî berê yani em bêjin azınlık psikolojisiyek çi ew yani pir zêde bela nedibûn der nediketin derva. Yani hindik be jî diçûn belkî kar mar dikin vedigeriyan jiyê xwe. Yani piştî Ewropa vebû ew jî salê şêştî de yani. Êdîn êk mayî jî berê em bêjin li wir heywancîtî dibû pez hebû çi dibêjin cotkarî dikir. Yani rênçberî cotkarî. Ê wana jî êdî pere nekir êdî xelk mecbûr ev ji lûr bar kirin çûn yanê ji bo plansaziyekî dewletê jî yanê tu bêje tenê Kurdê Anadolî ne awa bûn li Tirkiyê bi teybatî li gund pir gundan awa bû yanê tu kes nema yanê mesela navberê me de hinek gundê Tirkan birka hene ew jî eyne wek me bûn tu kes Tatar li ba me bi cî kiribûn yek nema li wir. Em ê na Tirkiye bi xwe mezekî li herêmê ku û zêdetir koştaya herêmê herî feqîrî li Tirkiye erdê wan ne erdekî bereket e erdekî cuwa ye mesela li Qirşehîr û Yozgat û Aksaray û Qonya û nizam wa devê mesela ê ku ji aliyê Ege û filan derê çûne kêm in erdê wan bereket e yani dewera xwe dikirin û bi yani erdê jî jiyana xwe dimeşandin yani ji neçarî çûn ez dixwazim ew kê bipirsim ke ku yani kîngê te qerar dayê derkevî Ewropa berê ku bersiv bidî dixwazim carek dî bînim bîra temaşevanên me di weşana me ya li ser Facebookê de pirsgirêk heye Lê weşana Pekan TV a niha li ser YouTubeê live yanê bi rengekî zindî berdewam dike. Hûn hemî bi xêr bên ser kanala me ya Pekan TV a YouTubeê û ku dema hûn hatin me temaşe kirî ji kerema xwe re bibin endam da ku xebera we ji weşanên me hebe. Erê ke Kusif yanê te biryar da ku derkevî yan jî hineka tu îxna kirî yan jî dilê planeke te hebû tu bi rast bigerînî ew gava ku te avêtî çi gavekî çawa? Kek Qadir wek min got yanî li salê heştê me lîse teva kir em carekê jî du ketin dibê vê demê digotin unîversîte îmtihanî û puanê me jî yanî Aqas bilind nebûn yanî mektebek girtibû ew jî me nexwast yanî ew enstîtût li Buca nizam İzmir Buca Eğitim Enstitüsü filan. Piştî 12 Eylül hat kekê me hevalê me mezinê me jî hebûn ew üniversite dixwandin got bila her kesik here gundê xwe. Got li Qonyayê memînin got li vê derê we bigirin. Heqîqeta jî awa bû. Yani nek heval wê derê man, yani malê wan li wir bûn, nek li wir man. Girtin heta îşkence mişkence jî pê kirin. Yani nava jî dikarim bêjim mesela ew alî û çerwana û xelka. Welhasil em çûm gund tabî salekê du sala wê derê mam. Êdî mesela üniversitê jî êdî xuya kir ki yani em nikarine ya jî Wê demê pir rindik ew digotin qurs mirs jî hebûn ama ewqas îmkanê me ekonomî jî tune bûn. Welhasil êdî em jî ê 23 salî bûne. Yanî divê tu planek xwe çêke. Wala pisqaltiyekî min hebû li İsviçre dima. Em min jê re got, got were ez ê te bi erebê xwe re bibim. Îca mesele li me digerin pasaport nadin. Yani tu nikarî li vê zemê jî wê demê jî pasaport derxistin jî pir zehmet e. Yani ne mîna îro ye. Yani hezar kağıdî dixwazin. Ya vir da wê da yek kirin piyaseya û yekî Yunaxê bû çi digotin ya. Şoferler Derneği Başkanı bû çi bû ewana pere dida xwarin yani bi pera pasaportek ji me re derxist. Wala ez bi wî re erebê wî em hatin İsviçre. Hinekî wê derê man. Keko ez dixwazim hinekî psîkolojiya ew kê fêm bikim yanê xortekî 23 salî. Te hîn nû dest bi jiyînê kiriye Belkî yanê cahîlî jê yên jiyanê bi her avayî bi her rengî jî tu naçî nakî. Yanê ew hêza ku berê însanekî ber bi Ewropa ve dike hatina Ewropa bi rastî jî tiştekî radîkal e. Tu welatê xwe terk dikî. Dê bavê xwe terk dikî, zimanê xwe, kultura xwe, coğrafya xwe terk dikî, tu tê dereke te di jiyana xwe de qe nedîtiye. Ew macereyeke yan jî mecbûriyetek e yan jî hazirkirina îstîxbarekî ye xwe xelaskirinek mîna pir cara tê. Şertêk tu tê de dijî keke yek mesela aborî ekonomî. Yanî tu 23 salî bûye tu dibê yanî wan bername tu nizanî 22 salî bû dibê tu bizewicî malekê çêke nizam çi. Yanî ew usulê me edetê me ev in. Du dibê yan jî mekteb tu bixwînî ê ew jî çênebû. Yanî dîsa sisê rîsk jî heye te bigirên hinek hevalên me hatin girtinê yanî tiştekî me kirî jî tune ev rastî yanî em telebe bûn yanî ama işte hin komele momele de em ketine komîte wan nizam çi bûye. Yani em bêjin dijminatîkî berê de ne îro ye Kurdan hebû. Yani min ez ê xwe bêjim min fêm kir li vê derê tu ji min re xêr tune. Him ekonomî him wek serbestî yani tu nikarî dîtinê xwe bêje kekî tu serbest nînî. Yani ciyekî tu serbest nebe. Ya mesela azadî mesela azadî jî rolekê dilîze. Tabii ez ji wê dibêjim. Pir dilîze. Yani ji bo xwe dibêjim. Yani wextê tu azad nebî ya tu ciyekî tu dîtinê xwe bêjî te bavêje hepsê. Yani te nebû tu wê çaxê xwe baş hîs nakî. Yani mesela yek jê azadî pir muhîm e. Yani wextê insan tê bigê tu wê demê niha jî eynî ye yani de tu nikarî xwe ziman. Ya pir cara mere nikare nefesê jî bîstîne. İnsanê genc bi taybet ku jiyanek nû dest pê dikin dixwazin jiyanekê li cîkî azad bijîn. Yani bê zilm, bê tirs, bê xof, bê girtin, bê ew em bêjin derdê geçimê û filan bêvan. Wahid Duran pismamekî me ji Qirşehîrê tu ji nas dike silafa ji te ra dişîne û ji me ra jî dişîne. Lêkolînerekî gelek hêja ye li ser Kurdê Kurdê Ez nas dikim yani televîzyon da ji me çend cara wekî dî jî em hev dinas. Vegerin ser mijara koçê çi da çi çi ji me bir yani em nikarin bên koçkirinê çûyînê hatinê Ewropa temamî zerar e. Em nikarin bêjî bênîkî hatina me ya Ewropa 100% fayde ye. Bi hevalekî re wê rojê me min sohbet dikir digot havînî li gundê me dawet bûn em bên pênce dawet bûye. 48 daweta ku bi Ewropa ve girê daybin. Yani ya bûkêk were Ewropa ya ji zaveyek were Ewropa tu kes li gund dimînin. Yani rastiyeke trajediyeke mezin e esasen. Ev berdêlek gundê vala bûne kes naxwaze li gund bîmîne her kesekî berexe para Ewropa kiriye her kes dixwaze yani ber texmîn dikin ku li Ewropa jiyanek pir xweş li benda wan e ew kê dikin lê wexta tê Ewropa yani alîkî dinî vî resmî jî heye bedeleke we jî heye. Îca tu hat İsviçre em behsa wê bikin te pê li axa Ewropa kir. Rast. Di serê te de ew kekî ew resmê siftê ku tu hatî Ewropa çi te çi hîs Serê min de niha wextê tu li mektebê Tirkiye dixwîne kekê wek tu dibêje tu merkeza dunê Tirkiye. Yani di serê me de ew wê resim çêbiye. Îja ez hatim ya ew düzen û sistem û ew rêk û pêk me dît vo çê. Yani her tiştik mîna qelemê. Tu li kijan bajarê bû? Basel. Em hatin serê de ew pisxaltiyê min li Baselê dima em jî bi xwe re anîn wê derê. Belê. Yani em hatin wê derê li wir jî em nesekinîn. Em hatin piştî mehekê du mehan hinek Kurd mirdê wê derê mesela wê demê mültecîtî nedidan nizam çi me hemekî beref kirin em ketin kilîsekê nêzîkî 20 ew hemû jî Kurdê Anadolê me grevê birçîbûnê kir. Ji bo çi? Bo ji kimliga me din. Ha rûniştinê heq. Yani hem rûşkin mülte. Ya piştî wê me îcar divê Kurde yani yek dan dudiya dixwazin me îcar di wir de xwe guhart me û di kimligê me de jî divê û Kurd binivîsîn. Çima vê Kurdî gavandar tê gotin. Hatin gotin em dikarin yanê parantezê de binivîsînin lê wek Yekitiyê Miletan resmiyetê de welat tune em mecbûr divê Tirkay jî binivîsînin yanê. Welhasil îcar me got na vir da wê da wana jî got wan em piştî du hefte em li trenê kirin tren vagon kilît kirin em şandin İtalya. Em çûn Milano. Hûn ji Swîsrê derxistin. Em yani deport kirin û derxistin. Yani em şandin welatekî İtalyayê. Em çûn İtalyayê tabi wê demê de jî ew rojnameyê Ewropiya û nizanim çi geleka jî nivsan. Ê Fransayê jî nivsan. Fransayê ve ji xwe û yani hududê wan nêzîkê hev in. Ew rêxistinekê wan ê sosyalîst hatin Milano. Û eger hûn bixwazin em ê we bibin Fransayê. Yani çünkü me hemû jî Kurdê Anadoluyê bûn hinekê wan got ya Fransayê em naçin nizam çi lê ez min got em ê her em çûn. Yani em çûyîna me Fransayê rêxistinekê wan ê sosyalîst em birin wê derê wek kampekê wan hebû. Kamp yani bi xwe jî li wir dijîn. Em wê derê man û hûn mesela wê derê yani Ewropa tiştê wê rind çi ye? Serbest tu difikirî, tu dikarî dîtinê xwe serbest bêje. Yani mesela hatina me Türkiye a min bi xwe yek eger ekonomî be aborî be dudiya jî azadî bû. Yani serbestî tune tu rîsk heye ki rojekê te bigirê bîşkencê jî bikuje yani. Wê demê ez Avrupa jiyan hem organize kiriye û hem jî sîstemeke demokratîk heye li wê derê wek mirov wek parçekî wê nüfusê heqê te heye ku tu jiyana xwe li gor dilê xwe bimeşînî. Yani di vê naverê de kek Xizan Şîlan helbestvanê hêja kek Xizan ji me her dû re silava dişîne. Dostê me her duya jî silavê Xizan Şîlan re her wiha Çîdem Çiya spasiya xwe ji me dişîne û bernameyê diecibîne. Erê kek Yusuf tu niha li Fransayê yani xortekî 24 salî li Fransayê li Fransa çiqas zemanî tu mayî? Fransayê nêzîkî yanê sê sala yan jî du sal û nîv em bêjin nêzîkî sê sala em li wê kooperatifê man û wê derê jî wek dîtin jî yanê însanê sosyalîst in û em bêjin serê me tiştê me dîtinê me karakterê me nêzîkî hev e. Yani li wê kooperatifê em diman û meselê Kurdî jî tu taqîb dikir û yanê em bêjin lê meselê me dibe tu enekî dawarê xwe jî bike yanê pere jî bişîne malbatê xwe re. Yani meselê me yek jî ev e mesele ne tenê tu ye. Ê dê û bav xwişk Ê? Dê û bav xwişk û bira li bendê te ne yan jî rast. Û va mesela min jê re vekir vana jî wek kolektîf dijîn. Ya got em ji te re îstisnakê bikin got em yekî fîrmayekî biçûk wê derê hebû parfüm difirot. Û çû pê re qise kir mêrê jî got ma re were ser çav. Ez çûm salekê filan min li wê derê ew parfüm yanê beref dikirin nizam çi dikirin. Welhasil piştî wê jî îca bes jî li Tirkiyê bû xanimê me jî wê çaxê yani em wê çaxê destgirtiya min bû me ew jî hanî yani piştî du salan me hanî Fransayê êdî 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 tabii êdî tu jiyanê xwe dest pê lê wextê meriv nehat yani welatê te şûnêk tu lê hatî tu mezin bî tim li ber çavê te. Yani ew insanê wê derê tu hat vê derê hemû insanê yani Tabii yani biriyê te de dilî te de ya bîrkirin hesret daima heye tu jê naqetî ji ber ku tu li wir çêbû. Yani îcar tu mesela ew e yani wek tu nikarî here jî yani problemê me yek jî ev e. Yani mesela berê hinek insanê me Kurdê me Anadoliyê piranî wan hat wê derê. Em bên kaxiz stand, misade girt, dikaribû piştî salekê du sala her mehekê gundê xwe, însanê xwe, merivê xwe bibîne. Lê me bûk rîskek heye. Em ne, yani me bi xwe wek ya wek surgûn e yani. Em bijin yani em bi xwe bi dilê xwe hatin ama tu nikarî here. Yani demekê dirêj em neçûn. Ya piştî wê tabî li wir jî dîsa li Ewropayê me bi Kurdan re tekîlî dayne, em bêjin rêxistinên siyasî nizam çi. Û piştî du sala li Swêd, yani em nizam Fransayê zêde dirêj nekin, du sala em wê derê man. Li vir ew rêxistinê Kurd mirda vê yani civînê wan hebûn, em besê ve hatin. Û em hatin zivistan bû jî, ya me mêze kir vê derê wira baştir e. Yani meseleyê me ji xwe tu derva welat bû ferq nake kî. Yani ha Swêd ha Fransa. Stockholm ji te re hîn xweş e. Ya vê derê Stockholm. Ya Belê kerem ke. Xwe Yani hevalên me ku me nas dikir vê derê hîn zêde bû. Mesela Fransayê em li aliyê Marsîlya diman. Kes nas nedikir. Zehmet e însan wî demê mîna îro înternet û nizanim çi çi tune bi telefon mêlefona tu dikarî. Zimanê Fransî tu baş zanan. Ez û tu em çend cara çûn Belçîkayê Brükselê filan te dî li wir bi Fransî dem dikin. Te tercümaniyeke baş dikir yanê dua sê sala da bû te va Fransî hö kir yani berê jî te kem zêde dizanî. Ya berê zanîna me çi ye yanê navî derî dizanî qapî yanê wextên li ortaokul lîsê jî me Fransî xwendibû ema yanê waqas ne tabî belkî hinekî lê min li Fransayê çûm normal ew Frans Alliansê wan heye min şeş mal wir mekteb xwend yanê. Xwan li wê Yani yek jî yani hinek insan hene meseleyê ziman da yani dikaribûn xwe mesela min yani hem niha di vir de pesnê xwe nedin piştî sê mada min xwe yani sohbet dikir ji Fransa sê meh piştî sê meh. Hevalekî digot û çiya qursê ew ke ehliyetê helîkoptere filan li Ewropa rast ew ya. Yani helîkopter nebû teyare bû. Yani qurs awa bû. Hinek hevalên me hatibûn wê derê qurs didîtin. Em bêjin wê derê hinek hatibûn wê derê ew heta û navê wî çi ye? Çik Yildirim bû ew ji wê derê bû. Ew tê biza awqat awqat. Hüseyin Yildirim. Ha. Ya em jî tabî na vana sosyalîst in. Vanê hevalên me din normal wana fêr dikin. Min jî me jî çend cara got ê em jî werin yanî em jî yanî teyare em bijin nêzîkî 10 kes 15 kesan tîne. Û hevalê me wana wa hevalê me fêr dikin piştî wê min got ez jî dixwazim. Ê gotin he yanî cudatî nedikirin. Ê hinekî me çû tabî wana yanî Buhaya jî yanî wan em bêjin du saet çar saetan çûn anê rake dayne nizam li hewa falan yanî nek wan heta me wextê hat sê me got em pîlot pilotin tabî mêrika paşê pirs kirin me got mêze kir tiştekî awa tune. Yanî qurseke awa teyara xwe bi xwe hebû yanî wek nek mektebê em çûn a hevalê me bû. Yani o rında tey neştandi araba oştuni tey tey bira min o rında te teyare ew nekir usu yani belki na bername Ya teyare te xelati kir te herre tamam bu careke. Başa û hatine Stockholmê Swêd kijan sal bû? 85. 85 tam çel sal berve. Û sê çar sal yani na lakî me li vir hat dunê Firat. Ew jî nêzîk niha 39 salî. Erê. Yani sê çar sal jî berî wê ene Fransa û İsviçre yani teqrîben çel çel pênc sala tu ji gund derketî. Sê çar sal tune ne keke ez 83 sal he sê sal 83 82 dawî 82 hatim yani heta Yani zêde zaten li İsviçre em pir kêm man li Fransayê jî nêzîkê du yani tu dikarî bêje sê salan wan jiyana meriv maye rast. Hîka me dest bi ewkatê Swêd nekirê kek Xizan Şîlan pirsekê dike divê wê demê yanê dema ku te mektew dixwand mekteba destpêkê ortaokul lîse filan divê Kurdê Anatoliya Navîn hîngê divê me ji ber Kurdiya xwe fedî dikir yan divê sebeba vê çi bû ya jî bandora çil ser me kir ku meriv ber Kurdiya xwe fedî bike? Li vê derê li Swêd? Na li Anatoliya Navîn. Li gunda wextê derdiketin bajaran hebû yanê me gişka fedî dikir ez bêjim sîstemê ziman di serî me de biçûk kiribû kurdbûn biçûk kiribû nasnama me biçûk kiribû. Tabii ew belkî gorê insana tê guhartinê me jî tam xwe yanê bilind didît em kurd in yanê mesela em bêjin ji bo ku yanê mesela siyasetê ji ku çi heye xirê Me qet tu caran min yanê ser xwe bêjim hevalên me yek me bi hev re wê demê Dede Qadê hebû, Deaş Qadê hebû Riya Azadî nizanim çi me xwe pir bilind yanê pîroz didît kurmancî biçûk nedidît. Jiyeke ku sîstemê çê kirî di serê me de cî kirî hebû yanê kurdbûn pera nake zimanê kurdî pera nake Tirkiye rind e yani wextê ki insanek di pesan doya û çi Tirkî ka xweş dan dike filan. Ya ew mezinê me digotin yani bibaxşîne kekê yani me ne ew mezinê me ji bo ku ew xwe tadayî zehmetî kişandine zulm jî dîne ew ji ber wê zulmê yani zulm îla lêxistin nîne. Mesela Tirkî nizanî dibêje tu çima nizanî? Em hemfikir nî ez qala wê dikim yani psikolojîk îşkenceyeke bû yani işte yekî dixwastin bi îtibar bikin biçûk bixin digotin Tirkî bila nizane çar gotine Tirkî ne ba filan yani ew ölçüyek bû dabin ber me ew jî sîstem e yani siyaseta sömürgecilikê siyaseta egemena ji bo asîmîlasyonê ew e pêşî te bêqîmet dike ji bo ku tu ji xwe ji rastiyê xwe birivî. Welhasil niha em bên tu hate ew kê li Swêd li Stockholmê ûn bi cî bûn tabi ji we re ew kek lazim dewar lazim geçim lazim ve çi dest pê kir jiyana we çi dest pê xanî dana we? Erê yani me normal muracatê mültecîtiyê kir û işte em bêjin Vê demê jî ew qas mîna îro zehmet nebû yanî. 85 de ne mîna îro bû. Ew piştî sê çar ma ez bawerim sê ma da çar ma da misada me hat û me dest sêrî da dest pê kir mecbûr her ziman fêr bibî yanî zimanekî cuda. Tu ala em çûn. Mana dida însana ku herin zimanê Swêdî fêr bibin. Loma li vê derê yani her kes zêde zimên baş dizane ew ku tune yani. Em wê demê de ew imkanana hebûn yani heta maaş didan te yani wextê tu ez baş dizanim me sêrî de dibêjin Svenska för invandrare yani me ew xwand şiva piştî wê Ya ji bo duniya bo xerîban. Yani wek komvux yan vuxin gimnasyum du sala ez Türkiye. çûm wê derê. Çawa? Yetişkinler Lisesi. Ha erê yani mezin me û wê derê jî maaşî didan me em nekî Swêdî fêr bûn. Sêrî dan yani piştî du sala kek Kadir min dest pê kir mamostetî yê Kurdî ji bo zarokan. Hele pir baş e, gelek baş e. Yani aliyê Solentuna û nizanim çi. Wê demê wek yuwana yani wê demê lordak skulan hebûn mektebê şemî roja şemî. Yani zarokê 70 salî her kurdekî heqê wî hebû here zimanê dayikê xwe yani li wir fêr bibe nizam çi welhasil. Û min du sala jî wek zimanê dayikê kar kir. Wek mamostê zimanê Kurdî. Erê kurmancî yani em bêjin Kurdî. Û lê maaşê wan bi rastî jî kêm bû yani hinekî tu pê dewarê xwe bike nebû yani pir hindik Belkî didan yani. saetê bû karekî part time dibîne ji bo çend saeta tenê te kar dikir loma. Na yani dibên çi her tip bû. Yani 8 saat mi kar dikir? Okey, baş. Fakat yani maaşekî wî zaman nizanim yani em jî fêr bûn yek jî em. Niha wek Kurd tim di dilê me de hesret e, zimanê me nizanim çi, heyal ji ma weşanxanekê vek. Yani ji bo ku ew tişta tim di dilê loma min gavî dînî te got hinek Kurdan xwe Berî wê ke ku ji wexta tu hatî wa salna li Stockholmê li Swêd diasporaka Kurdî ya mezin hebû. Yanî Kurd siyasetmedarê Kurd ê navdar gê li vir bûn. Nivîskarê Kurd, vanê Kurdî li vir bûn. Yanî Kemal Burkay li vir bû, Mehmet Uzunî li vir bû, Cigerxwînî li vir bû. Ji te re bêm çi ew nivîskarê ku niha di edebiyata Kurdî de nav dengê wan pir pêşketî gê li vir bûn. Ne, yanî te ji wana pir kes jî nas kirin, mesela Mehdî Zanayî li vir e hîn jî li heyatê li vê derê dîmîne. Yani ji bo ku wê riya weşanxanê de piranî wan me yani yek û yek nas kirin. Yani kitabê wan kirin. Ya kitêbê wan mesela me piştî wê dest pê kir li şevan li jiyan me kitêbê Kurdî difirotin yani tu wê te jî dît yani ew êdî dereng paşê de. Wê demê yek jî dewletê yani ew ciyê dibên çi mîraxon verket yani ciyê xerîba yekî yani nifiskar ve kitêbekê binivsîne alîkarî dikir pere didan. Yani ji bo wê jî Li ser karê te em bipirsin. Yani berê te karê matbexe nekiriye. Yani li gundî di nav malbatê de ji kesekî va kara kirî kultureke wextin ji ku hate serî te tu îşî matbayê dikî? Kekê wexta em nû hatin Swêd kowarekê me hebû armanc me derdixist. Yani ez jî di nav de bûm û matbakê jî matba sosyalîsta bû pir bi perekî kêm yani pere kaxizê çêdikirin lê te diçû her tiştî bi xwe dikir. Tamam. Heta dereng hebû ew ê partiyekî çep bû yani makîneyê xwe hebûn çap dikirin didan wê derê digot berev kin têl kin bibirin bi xwe yani. Di wir de hinekî mesela tecrübeyê min çêbû yani min jê hez kir ji wî karî. Ew armanc her çik mehekê du meh carê me derdixist û li wir ki çap bû ez jî diçûm hevalê me yê din jî hinek dihatin me wana beref dikirin dikir kower yani têl dikir dibirî heta wê demê Em bêjin mîna niha data yan bilgisayar tune bûn me mîzanpajê wê bi xwe çêdikir. Herf me diçû gorê biçûk û mezin wextê tu punto çêke yanî distandin te yanî belkî tu jî bizane me ser wê dîzgî yanî ha û di vir de hinekî tecrübeyê min bû piştî wê Elî Çîfçî jî wî jî li çenda bû ez bawerim wî jî 88 wî jî matbakî vekir. Ez hinekî çûm. Derbarê Elî de jî wê çaxê te madem navê wî em înformasyon bidin. Elî Çîfçî jî gundiyê te ye. Ew jî bi pir sal in ku karî matbaa dike di eynê gavê de weşanxana xwe jî heye APEC. Hî jî kitaba çêdikin, broşûra çêdikin, reklama çêdikin. Yanê we ji eynî gundî du kes her du jî we bi karê matbaayê re dest bi jiyana kar kir. Yanê ez bawer im ew mesela matbê yan jî weşanxaneyê di armancê de hat. Yanê kovarê armancê belkî me salekê, sal û nîvekê her tiştê wê bi xwe çêdikir. Yani ji we re bû tecrübe. Ji me re bû tecrübeyekê ama tu kê bêje yanê bo wê çapxanekê tu çawa îdare bike? Yani piştî wê tavî meriya kir serê xwe ez çûm wê derê matbayekî Swêdiyayê mezin wê çay digotin praktikant yani wek praktîk ez çûm hinekî jî li wir û piştî wê jî me ez xwe kirê serê xwe serê da wek biçûk tabî min gelek zehmetî jî me kişand yani mesela tu wê çaxê wek niha. Rasttir hebû kekê mesela kamera hebû tu resmekî mesela em bêjin tu çap bikî dibê tu berî wê rasttir bike ku piştî wê qalibê wê derxe. Yani serî da me heta rasterek bikira me 20 resim dikişandin. Paşê hêdî hêdî em fêr bûn yani yani karekî mesela ji bo karê çapê bike yani xelk dünya alan diçe perwerde dibe çi mektebê wê hene. Yani Başka pir kitêbê roman her çi kitêbe çêkirine kitêbê zaroka jî ê çêroka ê ji bo xwendinê kitêbê dersa jî ve çêkirin. Ma ew kitêbê ku we çê dikirin kê dikirin? Yani we difirotin kê ya jî we dişandin cîna we çi dibûn ew kitêban? Yani wê demê kekê Kurd a mesela internetê ji tune bû ji îro baştir bû ku kitêbên Kurdî dihatin firotinê du kütüphaneyên welatan jî dikirîn. Mesela min bi xwe min şandiye Norweç, Danmark, Swêd, Almanya, İsviçre yani piştî wê Kurda bi xwe jî mesela em bêjin demonstrasyonê me ku li Almanyayê dibûn me carekê bi xwe re bir wê derê wê demê merq hebûn yani me perekî pir mezin firot yani xelqê hez dikir kitêbê Kurdî dihatin firotinê demekê yani ew mesela tabî paşê internet û online tişmiştana derketin ew tiştana yani kitêbê Kurdî mesela êk me çap kirîn mesela me soranî jî çap dikir. Ew ê soranî jê kurmancî zûtir diçûn. Yani hîn zêde dihatin firotin. Tabii yani soranî xwendin dereceyekî bilind daye. Yani tenê Kurdî kitap çê dikirin, zimanê dî ji we çê dikirin? Me her zimanekî çê dikir. Yani ferq nakî. Çînî jî çi ziman he were. Me yani herhalde hem dünyayê de çi ziman hene me pir zimana yani perê xwe tê çap dikî yani mêrik hazir waniye qalibê wê jî çêkiriye nizam çi kiriye me Çînî jî çap kir yani Erebî jî mesela me gelek zehmetî dikişand ya me carekî Erebî reqemê wê jî me li hev xistibûn kitêbekî me çap kir xilas kir piştî wê hatin gotin ya ya me êdî piştî wê dostekî me Kurdê Kerkûkê hebû me danî ji me re me digot kontrol bike pî wê em reqemê wê jî fêr bûn yani ew qas zehmet jî nebîye tabî serî da me reqemê erebî nedizanîn yani zehmetiyekî dikişand. Ve ji kitêba pê ve broşür, dergî, reklam, îlan, tiştê teqwîm her tişt çê dikir ez tê bîra min kartvîzît. Reklamê me de hebû me yani bi xwe nisandibû me digot dervayî pere em her tiştekî çap dikin. Yani me reklamek çêkiribû me nisandibû bi Swêdî tabî trycker vi allt utom pengar. Yani em bêjin me digot dervayî pere em her tiştekî yani me dervayî pere ji bi rastî her tişt çap dikir. Tiştêk em bêjin li ba me tune be jî me dibir li derva çap. Yani dibir wê demê çapxane bi hev re me kar dikir. Yani mümkün e hinek tişt mesela kapasîteyê me zêdetir bû. Me wana dibir li derva çap. Yani mesela cilt me bi xwe nedikir. Me mesela kitêbê dersê ê Swêdiya ê muelîma Lerarê Lero Medel hemû ê Swêd me na em bêjin me çê dikir belkî kes pê biha ji me çê dikir yani. Lero Medel ji bo muelîma. Yani salê her kitêbekê teqrîben 1500 kitêb çê dikirin. Em bêjin bi Fransî bûn, bi İngilîzî bûn, bi Almanî bûn, matematîk, coğrafya her tiştek hebû. Swêdî bûn. Tê bîra min zemanekî me bi hev re em di redaksiyona wê kovare de bû ji vegerê. Kovareka Kurdên Anatoliya Navînê yani ew na yani em bêjin çi ji kultura pêkanê. Tê 25 sala ber vê. Wexta ku te ew çê dikir yani kovar movar te pere merec nedistan. Ez wek dizanim yani ji bo Kurd Anatoliya Navîn pankart lazim dûn, afîş lazim dûn, poster lazim dûn te bê pere çê dikir ew dikir yani dilekî te weng mezin jî heye. Û pir kesa ji li pir dereva aniye zimên yani tu vê tê naskirin ew tiştê ku te bi Anatoliya Navîn ve girê dide hîn bi welatî te ve bi hemşeriyê te ve girê dide ew germayî ew hezkirin çi ye dikarî bi min re hinek bêjî. Ya em bi xwe ne yani kek Kadir vêya tiştekî tu niha em bêjin ne em Osmanliyê wextê êdî mîr mîrê Kurdan rakirine nizam çi kirine bav û kalê me li Kurdistan derxistine yani berî 200 salî 220 sala sê yani wê demê de niha Kurdayetiyê me hezkirinê me ye. Yani mesela ez bi xwe ji xwe karê çapxanê min çima kir ji bo ku ez dixwazim yani zimanê me bin tehdîdê de ye eger ez çi qas dikarim xizmetê bikim. Yani jiyanê me ji wê re çûye yani min got em hatin va welatana bo ku me serê xwe lê wan re da nexist misal yani xalekî te dimir tu nediçû pîrê te dimir ez nediçûm yani her yan divê tu wek wan be yan jî divê tu xwe yani xwe nas bikî yan min got ya mesela azadiyê jî yani Kurdê Anadoliyê em qederê me jî yek em bi hev re hatine em Kurd in û wek min got yani Osmanliyê de dest pê kiriye û du salî berê 225 salî berê mîsal em bijin ê vana yani ew çandê me di bin tehdîdê de ye. Yani bo wê divê her kesek gorê xwe xizmet Ewkeke jî ê ku vî karî dikin tenê ji bo pera yani ewkê wan em bêjin çi rikê wan ser pera jî em nas dikin feqet mesela hevalekî me ez nav nedim got perê min tune bûn ez miltecî bûm lê kitêbek dest me dabû got min da Wusif gotiye ez ê çekim para jî naxwazim. Te du kitêbê min helbesta jî çêkirin te perê yekê stan yani te bi bayî yek kitêbê du kitap çêkirin û pir hevalê din jî behs kirin yani got em diçûn ema ew nedikir yani texsîr nedikir çi ji dest dihat dikir. Loma jî derî matbayê te cî tey kar mîna dergehekî bû. Daima qerebalix bû ji bo çay vexwarinê, ji bo silavdanê, ji bo sohbet, ji bo îşkar em gî dihatin ba te diçûn. Yani bi dilekî germ me dihat tu ziyaret dikirî û hîn jî tu ser wê ewkê berdewam dike güzel. Yani wek min got yani meselê me em hatin dervayî welat em hatin mesele tenê ekonomî aborî nebû. Meselekî me muhîm hebû. Yani mesela em xwe îfade bikin. Tiştê xwe bikin. Yani yek yani mesele di wir de ye jî niha mesela em bêjin çapxane me vekir yani wek hûn jî dibêjin dimeşiya me karê fîrma şîrketan jî çêdikir. Ê hevalekî hatiye wê der. Wî hevalî te gotî paşê jî bi zorê anî perê xwe jî dan min jê re kitêbek çap kir. Yani perê xwe jî hanîn. Yani vana numune ne yani çend hevalê wan yekî mesela madem ne siyaset de jî ne yekî dostekî me Omera hat müsaade wî jî tune fölye sedil vana dibêjin irtasiye dibin Tirkî dibin çi irkas tiştekî wan ye. Yani İrsaliye. İrsaliye. Ya da dersi verdi. Ya misaliye min tamam. Go ez ê çap lazim min go perê min tune. Go pere pere bûn herkes çê dike. Bîne mesela perê meriya nebûn meriv çêke. Min got tu çi qeza dixwazî? Ê mêrik paşê jî şirket mezin bûn misade girt niha jî belkî Stockholmê ew toptancî herî mezin e. Yani mesela em Divê em girêdayî hev bin û li hev hez bikin. Yani ew karakterê me divê hebe û heye jî Kurdê Anadolî bi rastî yani ji hev hez dikin. Yani mesela kes xatirî kesî nêle. Yani û em wek min got du salî berê ke em li welatê me yê esas ana wetan yani Kurdistanê em derxistin. Îcar jî piştî em bêjin 50 salî 60 salî berê jî îcar jî em erdê ke em hatîn li wir bi cî bîn em îcar ji li wir derket. Yani niha kes li wir nemaye. Ku li Swêd bajarê Swêdê mezin Stockholm, Göteborg û Malmö wa dera. Nüfusek Kurd Anatoliyê mezin heye. Yani em bên ne wan belkî ji Konyayê lê pir nüfusek pir kem ji Qirşêrê heyî. Haymane belkî kêm an ew Şerefli Qoç Sarbal evê Anqerê Kurdê wê derê pir kêm hene. Girêdana navbera Kurd Anatoliya Navîn li Ewropa taybet jî li Swêd ji ber ku ez û tu em li vê derê dimînin ez dixwazim tu bîn ziman yanê hevnaskirin çûn û hatin di nav hev de li hev xwedî derketin şîn şayê hevdu û yanî çûna ba hev yan jî bi hev re zewicîn bi hev re ticaret kirin di kîjan astiyê de çi derecê de ye? Yani ew însanê me ke em bêjin jenerasyonê me me wek min got yani li gundê xwe kalê xwe li pîra xwe em bêjin mezinê xwe me çi dîtiye Me eynî ew tişta li vir dewam kir û ew ê di jenerasyonê me de hê ji me mezintir jî ji xwe li ana Kurdê Anadolî bi rastî jî yanê şînek hebe te nas kir tu dibê ya ez neçim mêrik ciyekî bibînim ez ê fedî bikim şerm bikim yanê dibê ez herim dawetek hebe yanê te te dawet kir dibê tu herî yanê Kurdê Anadolî bi rastî girê lê êdî salê dawî de tu bixwazî nexwazî Her wek aliyê mesela mesela pandemî mandemî derket yani ew tekîliyê malbatî jî hinek kêm bûn yani mîna kêm ne kêm bû kes mîna berê naçe evde nayê yani yan cêkî evde dibîne yani wek malbatî evde ziyaret kirin yani mimkün e ew pir nêzîkî hev birayê hev bin pismamê hev bin belkî hev din ziyaret dikin. Yani Kurdê Anadoluyê bi rastî girêdayê hev in, ji hev hez dikin. Mesela çapxane wexta min vekir, ê tu kesî nas nakin. Em me rastî Swêdî jî yani kêm dizanî. Û destpêkê de em diçûn dige ez bi xwe yani diçûm pîzeriyekî Kurdê Anadoluyê li ku derê ye, sena aleykum aleykum. Û pîzê xwe jî beleş dixwar, îlla zorê pîze jî dida te. Û digo em tu hebe em ê çima bi yekî din bin. Mesela tekiliyê me bi hev re hebe na problem hinekî însan wextê dûr ke hev ketin hev re tekilî neman wê çaxê tu bixwazî nexwaze sarbûn çêdibe. Lê yanê wextê Kurdê Anadolê tu her ziyaret ke her ciyê wî şunê wî malê wî ye xet ji bo te xe biqetînin. Yani bi rastî ew karakterê me heye yani. Yani te ber nîne na mesela tu her kîjan pîzeriyekê restorantekê li vir heta xwarinekê nede te te ey suwere te ber nade ey na. Xatirzanîn hê jî heye tabî yani li vê derê heta dereceyekê me jî kultura xwe parastiye. Yani ji bo ku çel salî çel pênc salam li va dernane nekem ji edetê xwe rawrûşkandinê xwe ji kulturê xwe ji nasnameyê xwe em dûr ketine ew jî keko şiramara ser meseleyê welat yani wexta ku em navên çel pênc salan tu li Ewropayê belkî 20 salê te ji li welat derbas bûn. Eger em a 20 sala têxin terazî û çel pênc salê Ewropa bixin terazî kîjan alî giran dikişîne? Wala yani belkî pir tiştekî ecayîb be ama ew 20 salana ê teraziyê de giran bikişîne. Çima yani ew 20 salana çel pênc sal şêş sal însanê şêş salî li vir mayî jî min dîtine ew salek li wê derê derbas bûyî ku şikil dane me me bi salana çave xel dine vekiriye dune nas kiriye derdora xwe nas kiriye ew tu çi dikî bike giranî wî ew ke tiştek pê nikanê. Ew yani hesteke çi yani çi hîseke çawa ye? Ya ew hesta wek min berê jî got, ew hesta ek bav û kalê me daye me. Yani ew hesta tu wê derê tu te çavê xwe li dinyayê vekirine, yani wa gundê me çol in jî zêde tiştek tune ye, ama ew qas jî em jê hez dikin. Yani wextê em gundê xwe bûn Wek min got tu kîjan malê tu here mala te ferq nake. Yani hemû malê derê mala te. Almanya dimîne li wê dere dimire tu vaad dike duhê kejmirim bira cenazî min her gundî min. Gere mere ser vê dostê ew hîssa welat çîkekê tiştekî yanî pîroz e, kutsal e, tu li wir mezin dibî, tu yanî însan wek darekê kekê niha tu darekê berê me dar jî diçandin, tu li wî cî rake bibe ciyekî din wek berê nabe. Ew dara wek berê nabe yanî da em jî rîçikê me, kokê me li wir in. Erê em 20 salî 25 salî hatin vir êdin vê derê jî hani karakterê me jî mumkîne hat guhartin her tiştê me wextê em diçin wir lê tu bixwazî nexwazî wek min got yanî yek jî ew sîstemê wê derê kekî ewqas tadayî yanî zulm li me kir kî yanî mesela jiyek tu li dayikê çêbî tu nikarî here wê derê yanî ji vê zulmtir yan ji vê wê da tiştek heye yanî ciyek tu lê dayikê xwe biye tu na nikarî here wê derê yani mesela salan wa bû kekê mesela pir tu ke bêje hinek însanê me pir diçûn her sal diçûn lê mesela ez ser xwe bêjim yani ez 15 salan neçûme navberê de çûye yani ew welat meselê soran dibê xak yani ew wek rîçikê me li wê derê tu nikarî yani niha mesela em vê derê pîr jî bûn umrê me li vir derbas bû niha jî xeyalê me em dibê em herin wê derê em ê li wir ji xwe re we xaniyê xê gund tiştekî çêkin baxçeyekî yani ew ya mesela axê te dikişîne yan mesela edetê wir te li wir yani me çavê xwe li wir vekirine kekê yani em parçeyekî wê derê ne. Ama sistemê yani em bêjin li Tirkiye ew mesela ekonomî û mesela wek min got serbe azadiyê em avêtin va derin û em bin va der. Ha Swêd jî em hez dikin. Mesela na Swêd divê em rastiyê xwe jî bêjin. Yani Swêd jî mesela tamam wek wir nebe lê Swêd jî êdî bûye welatê me yani ez awa dibînim yani ama lê dîsa jî tim serê me li wir e. Yani tu kê bêjin li wî gundî çi heye? Ya mesela te got 20 sal te pirs kir ne we? Ê wextê tu difikirî em çûn li Qonyê jî ez heft şeş heft sala jî li wir mam. Ya li wir jî tir tijî derbas dibû. Yani her roj çend hevala bi hev re ye. Yani hinek aktîvîte hene, tiştan hene. Yani niha li Ewropayê jiyan hinekî jî monoton e. Yani tu sibê radibî çi karê xwe, kar tê mal, lê yani welatê me ne awan e, hinekî cuda ye. Ha rewşek din jî heye ke ku yani pir însan bahsê dikin divê ku tu niha ter Tirkiye ya jî işte gund, gundî xwe Konya yê din her ku derve. Gund jî ne gundê berê divê ew tiştêk te serî xwe da mîna eşqeke hewandî lê xwedî derketî ew manzara serî te de mayî tune yê din. Yani ew hevalê ku tu bîrê dikî nemane, ew gundê ku tu bîrê dikî nemane, îlîşkî dayînstandinê navbera însana cîrana ew jî nemaye, germahî nemaye. Ziman ji xwe pir kesî dî bi tirkî de em dikê asîmîlasyon ew nizam çi ye. Yani ew gundê berê ku te li paş xwe îştî hatî tiştek ji gundî nemaye. Loma pir kes dûne kem terin em ê xelûr jî xerîb dûne. Yani di navberê du welata da bê welat dimeyî. Yani hissiyatê Lê em dikarin li wê derê wek yani mesela wê teybatî di salê me de li her gundekî belkî wek min û te her gundekî 10, 15, 20 yani pênc kes jî vegerin û li wê coğrafyê û werin hevdi bibînin. Ev jî yani mesela axê jî kekî tamam em her tiştê guhartin yani mezinê me neman yani ev tama na meselê tam dibêjê wek berê nîne na em berê diçûn wê derê ap bavê me li wir e apê me li wir in xalê te li wir e meta te li wir e ê niha kes nema kes tune yani lê ax maye yani mesela axê jî yani mesela em dikarin herin wê derê em bêjin havînî sê ma çar ma şeş ma lê meselê welatê me problemê din jî hîn jî em ciyek lê hatîn dinyayê ditirsin ke herin wir. Yani yani nawe nawêrî denkê nawêrî fikrê xebî ki nawêrî. Xwe bînî ziman, hestê xwe bînî ziman, sohbetekî bikî ya jî li ser siyasetê, li ser ticaretê, li ser fikriyatê, li ser felsefê rûnî sohbetekî bikî. Tim bitirsî be ew kê ew jî tabî ne ew ke kirin de. Kekû ew şe niha yanê însane di emrî me de. Belkî zarokê me zêdetir girêdayî vir in û welat bi qasî ku em dilê xwe pê ve gire didin ew hewqas pê ve gire nedin. Yani ew rastiyek e. Tu li ku derê mezin bûye ew ji welatê tê ye ew jî rastiyek e. Ber ku zarokatî şiklê distîne ji axê, ji civakê, ji derdorê, ciyê ku tu lê hatî û dunêm mektebê ku te xwendiye, hevalê te, hevriyê te. Niha ki tu her meselan bêjin belkî va salatê emekli bibe. Ji bo gund xeyalekî te heye ku tu rast yani Yani yek he mesela herim baxçekî çekim, yek du ez herim xaniya çekim. Mesela yani wextê em herin berî her tiştekî dibe serbestî hebe. Yani azadî hebe. Yani wextê ev nebe ya here wê derê xwe re xwe veşêre dîtinê xwe nebêje here li wir wê derê wê çaxê ji xwe yani dilê meriv jî naxwaze tu here. Yani wextê em bêjin ku yani ortamek baş wek ûsivekî emrê xwe li dervayî welat derbas kirî niha jî vegerî gundê xwe. Tiştê ku dixwazî yani dilê te de mayî tu bi rast gerînî. Li wê derê li gund. Niha ji xwe li wê derê ew ê neslê me yani salê me de 99% xaniyê wan malê wan hazir in wê derê. Yani hevalekî salê me de kesekî ki mala wî tuneyî ez barim tune yani her kesekî gorê xwe na meze her wê derê ez tenê ne yani em bêjin ew ê di salê me de pir kes jî di xeyalê xwe de dixwazî vegere. Vegerandin çi ye? Yani havînî here wê derê 6 mah neyse û li wê derê yani baxçe tabî kî baxçe heta yani niha em Kurd heywana jî hez dikin. Mesela min li vê derê wekî me basa yê nekir. Yani otelê me nekir. Me çû wê derê pez anî. Yani pez anî, kûçik anîn. Yani ew jî ji bo ku me di zaroketê xwe de, di mezinê xwe de yani ciyê ku em lê hatin lê me ew tiştana dîtine, tu bixwazî nexwazî ew jî li ser me tesîrekê dimîne yani. Yani wextê em vegerin got xeyalê me heye kesekî bêje xeyalê min tune ye ne rast e. Yani vegere wê derê çünkü her tiştekî dawiyekî wê heye. Em jî dizanin niha êdî tiştek eger em bêjin salê te cî be 15 sal 10 sal jiyanê te maye 20 sal en zêde. Ê wana jî tu dixwazî êdîn yani bê stres û bi hevalê xwe, dostê xwe hez kirî û li ser wê axê jî tu hîn zêde huzurê dibîne. Na mesela yani tu jî eyne em bêjin wextê em diçin wê derê tiştekî zêde tune ye. Ama tu huzurê jî dibîne li wê derê. Okey, te li gund pez xwedî meke wisa. Te li vê derê çi Hobi ez dibêjim mesela em her wê derê ya va salana şuva em ke herin yani pez xwedî bikin. Mesela Kerî li vê derê te gur berdayê gurgî xwe re nav ormêndekî wenda bû. Yani gur berdane. Dîsa ji li welatî şî kîtê. Yani mesela xeyalekî min hebû min digot ez rokê vegerim ez ê bixwazim li qezayekê ya ji li gund kurseka zimanî Kurdî vekim. Yani bidime însana hevale min ya jî jenerasyonê ji me gençtir ek bixwazin fêrî Kurdî bikim ew jî wê rokê li kuliyê komeleyek vebû komela kon ew xeyala me wan bi rastgeran mala wan avaz pir şa bû tiştekî pir pir baş yani wek xeyal di serê me de bû lê wana ew xeyala bi rast gerandin rastî tiştekî pir baş e gerek e êdî em ji bo ew kê got ku ji vir de wextek însan çûn madem em ji Ewropa terin ji welatê demokratîk terin ji welatê xudan kultur xudan medeniyet xudan teknîk xudan endustrî xudan entelektüelîzm em terin em bi xwe re tişna bibin. Rast. Yani ne şivar çû te birî divê dîsa serbestî hebe yani problem welatê me yani mesela demokrasiye mesela azadiye yani niha mesela yani ew tiştek tu dibêjî tiştekî pir pîroz e tiştekî weng çêbû însanê din jî herin û yanê dikarin ew wek destpêkê de tesîrî serê din jî bikin û însan wê derê mesela zimanê xwe ji zimanê me xweşiktir bi rastî yanê her kes zimanê din tune yani dünyayê de her kes zimanê xwe dipesine ê me jî Kurdê me dibêje ez Tirkî baş dizanim ya tu zimanê xwe bizane yani zimanê xelkê çima xwe dipesinî? Yani mesela meriv xwe zimanê xwe xwe dipesinî ne bi zimanekî din. Yani zimanê din jî em dizanin jî pê îdara xwe jî dikin me zimanê wan me xwe zimanê me nediştin em ferin pê mektebê jî bixwînin yani me bi zimanê wan xwendî. Mesela yani ew dîtinê te xeyalê te bi rastî pîroz e yani wextê em herin wê derê ji xwe ew tiştana jî êdî êdî ew însanek li Ewropayê çûn wek tu do li vê derê îmkan heye azadî heye şert çêbûne mesela niha tiştê ecayîb Kurdê dervayî welat ê hundir baştir kurmancî qise dikin. Yani em mesela bi salan e neçûne wan derna û kurmanciyê me ji wan baştir e. Rast, rast, rast. As, bin bin barê asîmîlasyonê de mana tabi xweparastin jî zehmet e, dorpêçkirî ne. Kek ji ve me ber bi dawiya bernameyê ve diçin. Ez dizanim gundê Canbega aliyê wan ê heneka ji pir pêş de ya. Îca te wê rojê min qala meselekê kir ez dixwazim tu wê qal bikî ca temaşevanê me jî bi ken. Kîjan pir nizanim kîjan bas. Tene ewê ki ewê gundê wey çûyî êş. Qendîlê Yani sade sade tenê bira herkes bikene. Ha. Here here zê kurmanciyê me. Ya berê dizanî her malbatek payîzî genim dibir aş yani dibir dikir ard. Yekî gundî me jî heviye yani heye rastiye. Ya kerek û bi hespekî ve bergirî yani hespekî ve qoş kirine ker jî zayîfe hesp jî zayîfe erebe jî xirab û foterek jî daye serî mijne Wisa normal du hesp xoşê dikirin. Ya vî hesp û kerikî vakin du hesp bûne pardon her herê me yanlış got. Ew ê kerê jî Ew ker nedî. Zayîf bûne ro. Vî niha û nizam sulukliyê kes dizane heye li wir jî hinekî devberjêr e. Yani gundê Canbegan berê nahiya me bû. Yani niha girêdayî Yunaqê ye. Yani herhalde çûye wê derê devberjêre jî tabi vî em bêjin du çal genim lê kiriye hesp zebt nakine. Hespê zayîf in. Hesp zayîf in vî jî foter moter jî daye serî xwe tîp mîpî xwe jî yani yekî wayî em bêjin tîpekî xweş nebe asıl. Ya ew aşvan jî ber dêrî ye Wolo gotiye xwarzê va kinc te ya koye rind. Xê serî te. Va foterê te neyse ew gotiye xwaro hîn tu çi ez gotiye tu ca yani işte Omerî me bûyîne ha gotiye ez çi xêr dîme ez kîn Omer jî bûyîn min tu dî ez kîn wî jî bûyîn. Yani me aslında vî qerf kirine vay fêm nake yani feqîr e tabî. Gotiye xwarzê va hesp û koy rind va kinc rind. Ta volan kuan gotiye xalo volan çere ji min re hîn tu ca Omerî me bûyîne. Ha gotiye ez çi xêr dîme ez min tu dî ez kîn Omer jî bûyîn. Wisa spasiya te dikim sohbetekî xweş bû. Bi rastî zeman bi xwe wek avê derbas bû yanê hêvîdar im hinek turî me da çi hew me got yanê me ji xwe sohbet kir yanê. Em dikarin kek Qadir ser meselê vane komedî yanê pêkenînê hinek turî min de hene em dikarin programek xweş çêkin yanê him wek sohbet. Lê gerek ew di kitabeke de jî werin çapkirin, gerek ew henekana gîştî di kitabeke de hebin. Em wana arşîv kinê rokê, gîşka binivîsînê. Spas û so me ji gund dest pê kir, Konya, Swîsre, Fransa û ew temamiya Ewropa jiyaneka têr û tijî bi serpêhatî, bi dîtin û derbaskirin û ez zanim yanê 30 sal berî vê tu xortekî genc û porekî tê reş hebû niha jî dem xençerê xwe li navê meriv dixe. Lê dîsa jî rûyê te bi ken me dî enerjî me ji destan me hêz ji te girt. Mala te ava spas li ser min. Dikim bi rastî û rêvebirên Tekan TV jî spas dikim kedê wan yanî ewqas wana jî organîze kirin û ez hemû Kurdê Anadoliyê silav dikim heta Anadoliyê bimîn xweşiyê de êdin em ê hevdi bibînin kek. Spas. Belê gelê temaşevanin hêja di bernama Pêkan TV ya vê hefteyê de kek Ûsiv Sofîzade mêvanê me bû. Hevalek dostekî me yî Canbegî ji gundê Kelesen bi saleye me hevdu nas dikir. Me xwest hinekî bi saya Ûsiv em ji gundê xwe derkevin berê xwe bidin gund û bajarê xelkê emrek çawa derbas bû, di bin çi şerta de derbas bû, me çi dî, çi nedî, çi dî, çi derbas kir, em wana bi hev re di nav sohbetekî de bi we re parve kin. Em bi hêvî ne bername bi dilê we bû, heta bernameyeke din bimînin şad û bextewer, bi hêvî ne her tişt bi dilê we be. Şeva we baş.